بریارە کوشتنا عیسا مارقۆس 15 ئیجار عادەت بوو بۆ دە هەر جەژنە دەرباسبوونێدا والی گرتیەکی گۆگەل دخواست بەردێ دناو سەرهەلدێرێن بۆ سەرهەلدانێدا مێر کوشتبوون گرتیەک بناوێ بارەباس هەبوو و گەل دەرکەت بێشبەری والی ژێ خوستن بۆ لە گۆر عادەتا خوا ژوان را بکێ پیلاتۆسیی ژوان را گوت ماهون دخوازن بۆ ئەز ji bo we padîşahê cihûyan yanî Îsa Mesîh berdim çimkî wî dizanîbû bo serekên kahînan ji ber çavnebariyê Îsa dana destê wî lê serekên kahînan nav di gel dan bû bixwazin Barabas ji bo we bê berdan Pîlatos dîsa ji wan pirsî naxwa hûn dixwazin ez çi wî kesî bikim êgo hûn jêra padîşahê cihûya dibêjin yanî qesta Îsa Mesîh dike ew qîriyan û gotin wî xaç bike Pîlatos ji we pirsî çima wî çi xerabî kiriye lê ew hê bêtir qîriyan wî xaç bike Pîlatos xwest gogel razî bike û Barabas ji wan re berda û Îsa da ber qamçiyan û da destê wan da got bê xaçkirin Pirtûka pîroz İncîl Silav û rêzxweş bû birayên êja